Polês kîjan rewşa de dikare we bisekinîne? Kîjan rewşa de dikare erebeyê û xaniyê we bigere? Silav hevalno, ez parêzer Elî Can. Îro em ê mijarekî zaf girîng wênin ziman. Bi deh sale dewletekî polês tê avakirin. Mafê mirove daliqandine û mirova bi tirsa dewletekî polês dixwazin têxinirê. Mirov jî gelekî zehmetî dikişînin ji destê polên ku hiqûq nas nakin. Hinek mirov dinêrin ku nabin tişkî, dibê em bibin polês, dibin polês û ew forma li xwe dikin, paşî wek xwe wek dewlet dibînin û pirî caran dixwazin qeweta ku dewlet daye wan bidin şixulandinê. Ê ku hiqûq nas dike em wan cuda dikin. Gelo polês bixwazin dikarin her tişt bikin, werin em bi hev re lê binêrin. Polês jî mecbûr e li gorî qanûna here. Mînak, hûn li rêya xwe de diçin an bi erebe xwe diçin, gelo polês dikare we bisekinîne? Li gorî qanûnê polês mirov û ereba yek, pêşîgirtina sûcê kirin, dido, piştê sûckirinê ji bo ê sûckirar were qefaltinê dikare bisekinîne. Ji bo we bide sekinandin rewşekî gumanbar lazim e. Yanê polês li we binêre goriya tecrûba wî gerek şüphe dîtibe. Lê mixabin polês pirî caran kî derbas dibe wî didin sekinandin. Ev xelet e. Carên wisan de hûn gerek aram bin û hûn mafê xwe zanibin kes nikare bêhiqûqî bike. Polês jî. Polês we sekinand û nasnama we xwest. Pêşiya we nasnama xwe nîşan da, gelo hûn jî dikarin nasnama polês bipirsin? Li ser wan cilê sivîl an formaya polîsa hebe jî, li gorî qanûnê hûn dikarin ji polês nasnameya wan bipirsin û ew mecbûr in nîşan bidin ji we re. Mafekî zaf girîng li vir heye. Mirov ji bilê nasnama xwe nîşandan ne mecbûr e pirsê polîsan bersiv bide. Yanê nasnama xwe nîşan bidin, carna polîs dikevin pirsa tu ji ku tê, diçî ku, te çi dikir? Tu yê çi bikî? Tenê nasnama xwe nîşan bidin û hûn nexwazin bersiva wan nedin, nedin. Mijara herî girîng tê hevalno, polîs we sekinand û bixwaze li ser we bigere. Gelo dikare? Cidê li ser we bê derxistin, tenê bi şiklekî li ser de dikare destê xwe li ser cilê we de bigerîne. Eger tiştekî nêxuya, nikare bêje cêbê xwe vala bike, caketê xwe derxe an binê gora te de çi heye. Carna polês hed û du deqê xwe derbas dikin û dibên telefona xwe derxe, ka medyaya civakî de te çi parve kiriye, dixwaze hîn bike tu kî ye. Kurdên ku tên li Stenbol karkerî dikin, li înşaata dişuxulin, rojkê tatîl dikin, dertên derve û ji ber ku pirên wan wek me esmer in, tên sekinandin bi polêsan. Ji ber wî guhê xwe baş bidin min hevalno. Eger li gerandina de li ber wî kesê, mînak, cêba caketê wî de an li ber şalê wî de wek sîlah Were fêmkirin, polês dikare ji bo ku ew sîlah were dîtin kûr bike lêgerîna xwe. Eger sîlah an tişkî wisa nê fêmkirin, polês nikare bêje cilê xwe derxe, caketê xwe derxe. Vî qet ji bîr nekin. Ez ê derheqê vî mijarê de biryarkî ku Yargitay daye qal bikim. Baş guhdar bikin. Li Îzmîrê li ser cadekî polês taksîkî zerd sekinîne. Şofêr û rêwîkî jin ku li paş taksiyê de rûdinê hene. Polês nasnameya wan dixwaze û dinêre rêwîkê ku rêwiyê ku li paş rûdinê tevgerê êrîşkar û dilbitirsî nîşan dide. Wî peya dikin û dixwazin li ser wî bigerin. Ew jin e, polês jî mêr in. Nexweş diçine nexweşxanekî nêz û bi memûrekî jin ser wî digerînin. Li wî gerê de li ber singê wî di nav stûdyenê wî de madeyên narkotîkê, di çanteyê wî de jî hinek pere tê dîtin. Ev jin tê girtin li mehkema tê darizandin û cezayekî zaf dixwe. Parêzerê wî li vê qerarê îtiraz dike û yargitayî dibe. Destê we de qerara lêgerina vî jinê heye an tune ye? Eger qerara lêgerinê tune be, bi wan dîtina narkotîka jî tu nikarî vî cezayê bidî. Gerek tu qerara beraatê bidanay, te ceza daye, tu yanliş î, tu xelet î. Dengê we tê guhên min, ku hûn dibên, Yaw jinik sûcdar e, pêre madeyên narkotîk hatiye qefaltin, ceza heqê wî ye, ev çi hal e? Çiqas ew jin sûcdar be jî, eger sekinandin û lêgerîna ew jinik bêhiqûqî be yanî gorî qanûnê nîbe, tu pêra madeyên narkotîk jî biqefêlî, pêre bimbeh jî biqefêlî, ew ne sûcdar e. Yanî serê pêşî polês gerek bi hiqûqî hereket bike. Piştê wî têkeve mafê hiqûqê. Dengê we dîsa tê min. Ê carê wisa kes nê girtin, kengê were girtin, çawa sûcdar ew ê werin girtin? Ha, hevalno, ew polês bibûn bibûna gumanbar an şüpedar ji vê jinê, mînak ew jin singê xwe difeşêre. An êrîşkar be, gerekî wî denin ciyekî zirar nede xwî kesî. Piştê wê ew ê li amirê xwe bigere û bi lez biryara lêgerînê bigere. Ev qerar derket wê hingê dikare vê jinê bigere. Heta ev tişt nebin lêgerîna ev jin bêhiqûqî ye. Sedema polîsên nezan pir sûcdar li derve ne. Werin mijara din, li gera ereba. We bi ereba xwe rêya xwe de diçin û dîsa polês we da sekinandin. Polês erebe da ji bilê cihên ku bi çav tê xuya nikare cihê din bide vekirin û lê bigere. Ji bo vî jî biryara lêgerîn ku hakim dabe lazim e. Eger qerara hakim tune be, cihê ku li derve de nayê dîtin û ew polês vekin pişt wî tişkê were dîtin nabe delîl ji bo sûcdariyê. Mînak, polês qerara lêgerîn derxist. Li vir hûn ê çi bikin? Qerara lêgerînê hebe jî polês dîsa nikare gorî kêfa xwe hereket bike. Li wî qerarê binêrin. Di biryar de yek sebaba lêgerînê, dido çi tê lêgerîn û sînora wî lêgerînê. Sisê, lêgerîn ew ê li ku were kirin, çar kengî ew ê were lêgerîn. Ev tişt tev nivisandin e. Eger polîs gorî biryara hereket nekin û delîl were dîtin ew delîl nabe ji bo sûcdariyê. Eger ereba we were gerandin ew ê belgekî bidin we ku ereba we hatiye gerandin. Mînak we dît biryara lêgerînê polîs tune lê ew diçe torpîdo vedike an bagaja we dinêre yanî goriya kêfa xwe hereket dike. Navê polêsan li ser wî belgê heye. Harin giliya wan bikin ku ew polês bêhiqûqî kirine. Piştî lêgerînê de derheqê sûckî delîl were dîtin, ew kes ew ê were qefaltin û were binçavkirin. Derheqê binçavkirinê de em ê dîsa vîdeokê bikişînin. Em werin mijara wextê lêgerînê. Wextê lêgerînê kenge ye û heta kengî ew ê bidome. Di qerara lêgerînê de heta kengê lêgerîn ew ê bidome dinivîsîne. Û di qerarê de tişkî dinê nênivisandin lêgerîn tenê carkî ew ê ew bibe. Mînak li mala we tên lêgerînê. Lêgerîn qediya ew derketin. Êdî bi wî qerarê nikarin carkî din werin û bigerin. Ji bo her lêgerînkî qerarek lazim e. Ji bîr nekin. Qet we fikirî çima polês şeveqê zû davên ser mala? Li xanî û kargeha lêgerîn bi şev nayên kirin. Eger ne bi rewşekî bi lez be an ne li ser sûckirinê be, bi şev nayê lêgerindinê. Lêgerîn ew ê nava rojê de bê kirin. Ez ê biryarkî ku Yargitayê de ye qal bikim û mijarê bigirim. Derheqê yekî polês xeberkî hîn dibe ku madde narkotîk difiroşe. Polês dikevin şopandina wî. Hîn dikin ku hotelkî dibîne. Li ber hotelê disekinin û gava ew kes dertê polês wî digire û wî dibin qereqolê. Li qereqolê vî mirovê ser û bin tev digerin, li çantê wî de madde narkotîkê tê dîtin. Yargitay li wir dîsa dibe. Ey nezano! We wî girtiye, ka qerara hakim? Eger ev qerar tune be, ceza ku te daye jî xelet e û ceza wî xira dike. Me got çi? Ji bilî ê ku karê xwe baş dikin, sedema polîsên nezan sûcdar li derve zehf in. Hevalno, bûyerkî din jî ez ê ji we re qal bikim. Mirovşkî Zaxwe ye. Li Kurdistanê û li Îngilîstanê dijî û pasaporta wan a Îngilîstanê jî heye. Ji Îngilîstanê radibin ew û jin û zarokên xwe ew ê ji Tirkiyê transît derbas bibin û ew ê harin Kurdistanê. Li Edîrnê polîs wan dide sekinandin. Mirov kê xinzîr lê dinêre ew kes Kurd e, belgeyê wî de kêmasî tune, paşî dibe derxe telefona xwe. Ev jî nizane ku ew ê çi bike. Telefona xwe derdixe û Ew dikeve Facebooka wî. Lê nere ala Kurdistanê heye. Piştê wî nahêlin ew û zarokên wî derbas bibin û wan dizivirînin Îngilîstanê. Erê xinzîro, ew ji Kurdistanê ye, diçe welatê xwe, çi heqê te hebû? Kurdbûn zehmet e. Mafê xwe baş zanibin. Hevalno, ez bawer im me îro gelek tiştê girîng hîn kir. Vî vîdeo qeyd bikin û dîsa guhdar bikin. Ger hûn bixwazin vîdeo werin ji kerema xwe me bişopînin û vîdeoya biecibînin. Hûn dixwazin em qala kîjan mafa bikin? Şîrova de binivîsînin em ê qala wan jî bikin. Bibînin xweşî. Bibînin bi kurdî.